Rojnameya New York Times ya Amerîkî behsa dem û plana mana hêzên Amerîkî di Sûrî de dike û dibêje ku hêzên Amerîkî dest bi vekişana alav û hêzên xwe ji Sûriyê kiriye. Rojnameyê bal kişande ser wê yekê ku Pentagon li gel berpirsên Amerîkî di roja îna borî de gihişte planekê ku di heyva Gulanê de bi tenê wê 1000 leşkerên Amerîkî li bakurê rojhilatê Sûriyê bimînin û piştra wê hêzên Amerîkî dest bi vekişana hêzên mayî di Sûriyê de her şeş heyvan bike heta ku hejmara leşkeran bigihe 400 leşkerî û wê demê wê proseya vekişanê were rawestandin. Û li gorî rojnamayê ku ji wan 200 leşker wê li bakurê rojhilatê Sûriyê bimînin û 200 jî wê şerê Îranê di Sûriyê de bikin. Lê belê û li gorî ku berpirsên Amerîkî ji rojnameya navborî re ragihandine ku ew plan hate guhertin û planeke nû hate danîn. Û li gorî wê plana nû wê Pentagon hêdî hêdî û heta payîza sala 2020an hêzên xwe di Sûriyê de kêm bike. Rojnameyê amaje pê kir ku ev yek wê alîkar be bi îdareya Trump re ta ku danûstandinan li gel hevpeymanên Ewropî yên ku hebûna xwe di Sûriyê de bi hebûna hêzên Amerîkî re girêdayî bû bike. Her wiha wê hûrgulî û nexşeya devera aram ya ku biryara were avakirin zelal bike. Ji aliyê xwe ve berpirsên leşkerî yên Amerîkî ragihandin ku xeşteya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ne cêgîr e û hêza Amerîkî ya herî dawî ya ku di Sûriyê de bimîne eger heye li gorî rewşê were guhertin. Artêşa Amerîkî di heyva mijdarê de û piştî çend hefteyan ji biryara Trump bi dawî hatina proseyên leşkerî di Sûriyê de dest bi vekişana hêzên xwe kir û li gorî berpirsan di dema dawî de hejmara hêzên Amerîkî di Sûrî de gihişte zêdetir ji 200,000 leşkerî.